Piştî evê banga dîrokî bîner nica her kes dipirse ka tê bandora evê bangê li ser Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê ango Bakur û Rojhilatî Sûrî dê çawa be, gelo erênî ye, neyênî ye? Di derheqê evê yekê de endama Desteya Serokatiya PYD Foza Yûsif ji televîzyona me re axivî û diyar kir ku bandora banga Rêber Abdullah Ocalan dê li ser herêmê erênî be. Lê bi şertê ku dewleta Tirk bi awayekî cidî û rast bi daxwazên qonaxê re mijûl bibe. Tirkiye اليوم يعني بهذه الطريقة مثلما يعني قلنا. Tirkiye îro bi vî rêbazî li pêşiya guhartinên demokratîk, çareseriyên di Sûriyê de û pêşketinên dawiyê disekine. إيجاد حل يعني جذري في في سوريا بخصوص يعني الوضع الأخير و التطورات الأخيرة التي حصلت في سوريا. Li gorî min derbarê bandorên erênî ez dibînim ku dê bandor hebin. Lê ev jî girêdayî pirsên bankirina Rêber Apo û bersivdana Tirkiyê ye. مدى تطور الحالة في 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 مسألة نداء القائد أوجلان. Ji destpêka damezrandina Rêveberiya Xweser û heta niha vê herêmê tu caran gef li Tirkiyê nexwariye. يعني منذ بداية تأسيس الإدارة الذاتية ولحد الآن لكن تركيا يعني تحججت بشكل متعمد لكي تقوم. Lê Tirkiye ji bo ku derbê li projeya Rêveberiya Xweser bixîne, van tiştan bi awayekî rasterast dike û rewşa vê derê bi ya Tirkiyê ve girê dide. ربط الوضع هنا بالوضع الموجود في تركيا. Demokratîkbûn ew e ku divê rewşa Sûriyê û çareseriyê ji Sûriyan re bihêle. أن يتم ترك الحل السوري للسوريين الذين يمارسون السياسة في الوضع. Kesên ku karê siyasetê dikin di rewşa niha de Sûrî ne û divê em jî weke Sûrî çareseriyên dozên xwe bi îradeyeke Sûrî hevbeş pêk bînin. Me gelek caran diyar kir ku em ji bo diyaloga bi Şamê re amade ne û dozên xwe bi îradeyeke Sûrî çareser bikin. الضغط التركي لحد الآن تركيا تريد أن يكون لها نفوذ في سوريا. Zexta Tirkiyê heta niha ew dixwaze ku desthilateke wê hebe û ji rewşa Sûriyê ya ne zelal sûdê bigire. تريد أن تستخدمه ل أن يتوسع نفوذها في في سوريا. Ji bo doza Kurdî li gorî nêrîna min divê Tirkiye rêzdariyê bide serweriya Sûriyê. يجب أن يقوم الأتراك باحترام السيادة السورية واحترام الشأن السوري. بخصوص.